Me bi hezara zarokê me şehîd ketin ji bo parastina vî gelî, parastina vê vê xakê. Em îro dibînin ev bû serê em ji sersalê û vir de yanî êrîşên ser me dihatin. Bi rastî ev êrîşanana em bêjin êrîşên gelekî giran bûn. Di vê dekê de bi rastî dewletê ê navnetewî got destek nedabanana va çetanana nedabanana em bêjin hikûmeta Sûrî a nih bi rastî nikarîbûn yanî ev bajarê ku em jê derketin bi rastî nikarîbûn. Yanî xiyaneta wan li hemberî cîhanê dinyayê giştî hat xuyanê kirin. Dinya gişt deyndarê miletê Kurdî Rojavayê Kurdistanê. Got me bi hezara zarokê xwe me kirin me kirin qurban ji bo vê erdehanê. Li ber çavê xwe didîtin. Me çilo şehîdê xwe re dikirin bi hezara îro bi hezara birîndarê me nî şer henin. Bê dest in, bê nig in, bê çav in. Ma ev jî şehîd in. Ma qey qey va dewletê gotina me di qey bi çavê serê xwe nedidîtin. Dinya îro giş deyndarê va şehîda û va birîndarê vî miletê anê. Em ji hemû welatê ku îro gotvêdekê hazir bûn û ku bi çavê xwe ev tiştana didîtin, gerek lêborîna xwe li ser televîzyona li hemberî dinyayê, li hemberî va şehîda û va birîndara û vî miletî lêborîna xwe bixwazin. Xiyaneta herî mezin bi me re kirin îro. Va dewletê ku me navê wan me berî aneka me dan me dan xuyanîkirin. Amerîka. Koalîsyon ev yek, Ferensa di do, Brîtanya sisê, dewletê erebî wek Siûdiye û Qeter, Tirkî, ji xwe dijminê herî tirk, herî mezin dewleta Tirkî ye ku îro va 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 çeteyana, va şeneyana diherikînin li hemberî me. Bes em jî baweriya me heye, bi me jî heye. Em ê dîsakê ser dawî jî dibêjin em soz didin. Heya niqotek xwîn di canê me de hebe, em ji malê xwe dernakevin, em ji bajarê xwe dernakevin. Çi biryar? Rêveberiya me bide, em ê li gor wa biryara em ê bimeşin. Gelek şoreş, bi deha şoreş çêbûnin û û rêveberiyê wa jî hebûn bi destê xiyanetê bi rastî imha bûn ev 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 şoreşananan. Bes em hêvî in şoreşa me yê Rojava û li ser nigê xwe bimîne û heya dawî înşallah serkeftin ame. Carekê din xwe dubare dike. Ji ber her êrîşên li ser Serê Kaniyê jî eynî ev xiyanet hat derbaskirin. Ev dewletên navnetewî taybet tehalif yanî her tehalif carekî dî ev îxaneta xwe li hember ev gel li hember sivîlan, hember zarok û jinan yanî hat dubarekirin dîsa carekê dîn selimandin. Lê niha ez bi xwe ji malbatekê ku heft şehîdê me hene. Yanî hevqa şehadet li hember ew DAIŞ'ên hovane dema ku bi ser bajara dihatin ev zarokê me heme tevlî bûn û yanî ber xwe de dan û gihan asta şehadetê jî. Lê ema me got tişt pê nayê ji bo aramiya bajarên me, ji bo aramiya cihê ku em tê de jiyan dikin. Her em me negot em paş de venagerin, me got em ê jî li hember van êrîşên qirêj yên DAIŞ. Lê niha carekê din em dibînin niha got tiştê li Dêr Hafirê çêbû û tiştên got li Tebqa û Reqa çêbû. Carekê din tehaluf ev gel firot. Yanî me fêhm nekiriye yanî çima ew wilo dibêjin. Gotinek digotin dewletên navnetewî ev dewletên ecnebî yanî ew herî ê parastina zaroka heye û ê parastina gel heye. Lê bera bibûrînin tiştekî wilo li cem wan tune ye. Însaniyet li cem wan tune ye. Em kesê niha ku em niha jiyan dikin însan însaniyeta me heye. Lê a wan tê însaniyet tune ye. Mesalihê wan xelas bûn, bercewendiyê wan xelas bûn. Niha carekî din ev îxanet bi me re kirin. Ser xwîna zarokê me mufewedatê xwe çênekin. Ji ber îdî em nema qebûl dikin ku ew her demê îxanetê li ser me bikin. Ev xortê xwe me bi hezara danîn. Me xortê xwe anîne dinyê ne ji bo ku ev dewletên navnetewî li ser xwîna zarokê me mufewedatê xwe çêkin û mesalihê xwe bidin meşandin. Em jî ji wan re dibêjin îdî bes e. Ev xiyaneta ku hûn dikin dema ku hûn hatin ji bo tiştekî bera her hedefek wan jî di vê jiyanê de hebe. Wek ku hedefa xortê me çilo ku em di malê xwe de li ser milk û erdê xwe em jiyanekî bi aramî, jiyanekî bi bi hev re em bi hev re bimeşînin lê em jî dibêjin em ev ev tiştê ku niha tehalif li ser me kir em vî tiştî red dikin û li hember wan jî em bêdeng namînin. Ji ber tiştên ku niha tên kirin yanî êrîşnî qirêj, êrîşnî hîn ji DAIŞ xerabtir in. Bi xwe ev kesên ku niha êrîşê li ser me dikin ew bi xwe DAIŞ in e. Û her ti kes dizane jî dîmenê wan, dîmenên berê jî hene û dîmenên niha jî hene. Ev kesên ku êrîş dikin eynê tenê cilê xwe hatine guhertin û navên xwe guhertine. Lê civak bi xwe em her tiştî dizanin. Em malbatê şehîda bi xwe em dêşin. Em xortê xwe dixin bin erdê de yanî îdî heta kengî bêdengî li himber îxanetên ku niha li ser me xiyanetê dikin. Li ser me bercewendiyê xwe dimeşînin dema bercewendiyê wan xilas dibe dimeşin. Ka însaniyeta wan li kur ma? Hemû dewletê navnetewî niha bêdeng mane. Mane muteferic. Yan mirin yan em ê jiyanek azad Jiyanek azad yanî em ê di nava civaka xwe de di bajarê xwe de em ê çî bikin. Lê em bi hêvî ne jî ji gelê xwe jî got ti kes niha rû niştî nemîne. Ji ber em niha li ser me êrîşnî qirêj tên kirin. Dewletê navnetewî li ser me mesalihê xwe çê dikin. Em berê ji xwe em nema ew tê bêjê ew kurdê got em bêdeng bimînin ew kurdê nizan em her tiştî îdî dizanin. Em bûne em dikarin parastina xwe jî bikin bera dewletê navnetewî vê jî dizanibin. Dibêjin em li vê dera ne go em ji bo DAIŞ li vê dera ne lê niha tiştê go derdikevin holê ev kî ne ev DAIŞ in. Bi navê eşaira derdikevin navê xwe diguherin cilên xwe diguherin li ser rûpelên go tên belavkirin dibêjin ev eşair in ev ne eşair in ev DAIŞ bi xwe ne ev DAIŞê go xwe veşartibûn lê niha tehalif li hember wan bêdeng dimîne. Rixmî Tehaluf her tiştî jî dizane, dizane ku ev çete ne û dizane ku ev DAIŞ in. Ev DAIŞê herî ku niha Tehaluf dibêje em ji bo van DAIŞana niha li vê dera ne lê ama bêdengiya wan heye. Mesalihê wan xilas bûn an tiştekî wan nema ku ji me dixwazin heta ku ev tiştên niha tê kirin lê ama bêdeng dimînin. Ka çima nemaya wan ku niha li vê dera jiyan dikin ji bo çi? Dibêjin ji bo DAIŞ in de bira qerab in. Bira teyarê xwe derxînin. Ev DAIŞ in, lê tenê cilê xwe hatine guhertin û dibêjin em eşair in, ev ne eşair in. Ev ne eşairê ku di nav çîkê de ev xelaya nayimê ê DAIŞ in. Kar ji bona wan tên kirin. Yanî bera tehalif jî êdî rabe her tiştî li pêş çavê xwe dibîne. Kes nî dibêjin şoreş xilas bûye û kurd nemaye û kurd tên qelandin. Lê em jî wekî kurd em dibêjin em naqelin, em her hene û em ê hebin. Em kurd tu carî naqelin ji ber em hene û em ê ber xwe bidin hetan dawî jî û banga min ji miletê me teva ye jî ku bi ev tiştên niha li ser enternetê têv belakirin pir tesîra wan çênebe bêtirs bin. Ji ber her ew berê pêşiyên me şehîdên me jî gotine ew kirasê tirsê jî me çirandiye. Lê em dibêjin tu kes netirse û tiştek tune ye û em kurd hene û em ê her hebin jî ji ber em daxwazê me jî xuya ne û helwestên ku me diyar kirine xwanê ne. Em mafê xwe kurda dixwazin. Ji bo wê bera tu kes yanî niha ez jî weke însanekî di nav vê civakê de ez jî însanek sivîl im. Em dibêjin em hene û em ê her hebine jî û mê her hebine.